Li gundawarê Şamê artêşa azad di encama şerekî de neh leşgerên rejîmê li Eniya darê ya kuştin û 12 jî birîndar xistin. Hat ragihandin ku artêşa azad derdora darê ya bi temamî kontrol kiriye û hemû êrişên rejîmê red kirin. Heroha navenda ragihandinê ya darê ya diyar kiriye ku milîşiyên Iraqî û yên Îranî li gel hêzên rejîmê şer dikin û xwestin ji aliyê madamiyê ve derbas bibin lê bersiv bi tundî hat dan. Li gundewarê Hemsê navenda ragihandina Hemsê Dazanîn ku şerekî dijwar di navbera hêzên rejîmê û çeteyên Daişê de qewimî û di encamê de 40 leşgerên rejîmê hatin kuştin û bi dehan jî birîndar ketin. Her wisa bêhtira pêşveçûnan li navçeya dewa Rûdan. Ji aliyê xwe de firokeyên Rûsî bi tundî xal û bargehên Daişê li derdora Tedmirê topbaran kirin û di encamê de hejmareke çete hatin kuştin û hin erebeyên leşgerî jî hatin rixandin. Di heman demê de firokeyên Rûsî bi tundî taxa Elsed li bajarê Der'a topbaran kirin û di encamê de heyş sivîl jiyana xwe ji dest dan û bi dehan jî birîndar ketin. Her heman firokeyan berê xwedana bajarên Herak û Inxilcî û ji aliyê xwe de di heman demê de firokeyên şeriyên rejîmê taxên Der'a el-Beled û Yadûda bi bermîlên teqîner armanc kirin û di encamê de gelek ziyanên madî gihişte avahiyên sivîlan.